Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Yekî ji we xalê girîng ku tu heyata xwe de cêbecê key, ev hene ku tu vê hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cêbecê key. Pêxemberî Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de kerem kir dibêjtin Ul a'mal ila Allahi edwemuha ve in qelle. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ew îbadetê ku Xwedê Teala gelek hezê diket yan jî xweştivîtirîn emel def Rabbil Alemînî ew emel û îbadetin ew ê ku tu berdewam dikey. Eger yê kêm ev ku Qur'ana pîroz xînin. Rojane tu Qur'ana pîroz bixîne eger kêmek jî bîtin. Eger tu ji we keso biyevit ku sadaqê dikin tu berdewam sadaqê bike eger yo kêm jî bîtin. û vêca tu vê qiyas kel ser hemî îbadeta. Tu ji wan kesan nebe evêt ku di fetreka heyatê de Hindek ji îbadetê dikin piştîngî têlin û çin ne. Pêxemberî çi got gotê we în qelle xwe eger ya kêm jî bîtin bes wê li ser berdewam be. Lewa her ev kesê teyne ku dê roja qiyametê yan jî di ber mirinê de mizgîniya bi heşê dê bûhêtin. Ji ber ku dê çi bijin ev kesê tenê di wextê ku mizgîniya bi heşê denê dê bênê ev ew kes bûn ev ku berdewam ser îbadetî. Ji ber hindê Xwedê Teala dê mizgîniyê bi heştê de tê. Lewa tu ji wa kesa be ev ê ku berdewam ser îbadetî da tu bi şeyî kesekê serkeftî bî û ava henê baştirîn rêge ku tu îbadetê Xwedê Teala ve bê girêdan. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.